Dixwazin carî û lêborînê jî ji we dixwazin hinekî em piçekî derve man. Ha zaten em Kurd her wiha karê me wisa ye. Yanî em pê du ew sê dest pê dikin. Lêborîn. Xwişk û birayên hêja. Mêvanên ezîz. Diaspora di prosesa rizgariya neteweya bêdewlet de rolekî mezin lîst. Eger em li dîroka gelan binêrin, beşeke girîng ji wan xebatên wan ê rizgariya netewî li diaspora dest pê dike. Eger em îro hûn dizanin nêzîkî 4 milyon Kurd ji derve dijîn. Etno nasyonalizma Kurd jî ji diaspora dest pê kiriye. Her wisa diaspora ji bo me Kurdan kûrahiyek stratejîk e, kelha pişt û meydana karê lobiyê. Di xebata diaspora Kurdan Swîsra jî cihekî xwe yê girîng û stratejîk heye. Cinêv wek hûn zanin bengeha dezgehên mafê mirova ye. Her wisa li Swîsra pêwîstiya Kurdan jî bi sîwanekî sivîl serbixwe heye ku li dora wê Kurdistanî hemû bicivin, kom bibin. Di çarçoveya vê stratejiyê de xebat ji bo damezrandina Federasyona Komelên Kurdî li Swîsra dest pê kirin. Ev xebat îro ber bi encaman diçe. Ev jî berhema xebat, xwemxwarî û dilsoziya hemû wan hevkarên ku bi îrada û bi baweriyekî qayim li ser erkê xwe berdewam bûn. Xwişk û birayên hêja, federasyon ji van komele û dezgehên sivîl pêk tê. Yekem, Komela Kurdên Valê. Duyem, Komela Kurdên li Swîsra. Sêyem, Komela Kurdên Rojavayê Kurdistan. Çaremîn, Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Rojavayê Kurdistan. Pêncemîn, Rêkxistina Mafê Mirovan û şeşemîn jî Komela Sûrî li Cûne. Hinek bi kurtayî ji bo wek agahdarî ez ji cenabê we re bibêjim karûbarên pêşerojê yê federasyonê. Yekemîn bicihkirina entegrasyona revenda Kurd li Swîsra. Duyem, parastin û belavkirina çanda Kurdî, ziman, wêje, huner û muzîk. Sêyem jî xizmeta danûstandinên hevbeş. Çaremîn jî guhdan bi kar û barên ciwanan dike û herwiha piştgiriya bi behreyên wan dike. Pêncemîn kar û xebat ji bo vekirina kanalên peywendî bi kesayet, partî, rêkxistinên sivîl re ji bo alîkariya gelê me. Bêguman ev federasyon jî li gorî qanûn qanûn ê Swîsrî wê karê xwe birêve bibe. Spas ji bo guhdariya we û car din we bi xêr û ser çavan hatin. Guhdara ji xwe hevalê tiştê ku aliyê ku hevalê roj li ser sekinî û ê hevalê Şêxmûs ser sekinî. Ez ew tiştê gotine nabêjim, lê tiştekî din bêjim yanî ji xwe Mişkilê me pir in. Yanî kelemê pêşiya xelkê me di Ewropa de dijîn gelekî pir in. Û rewşa malbatê me gelekî xerab in, li seraserê Ewropa xerab in. Ve karekî pir mezin divê ew kar ne karê civata yan çêbikin. Karekî gelekî giring lazim e em çawa fikrê insên biguherin. Yanî gava ku xelkê me li her çar parçeyê Kurdistanê meseleyê malbatî gelek di nav wan de hebû, nokate hebû, me digot ji bo meseleyê feqîrtê ya ji bo meseleyê lê li vê de kesî feqîr tune ji bo çi em dûrî hev dûnin? Ji bo çi malbat bi xwe dûrî hev dûnin? Bira bi xwe dûrî birayê. Mesela çi tê? İzen sebeb, sedema herî asasî di bingeha fikr û ramanê me de divê ew bê guhartin. Her fikr û ramanê me neyê guhartin, em ê nikarin tiştî bikin. Em bêjin divê em li zarokê xwe xwedî derkevin. Baş e. Min çû zarokên xwe xwedî derkevin, gava ew ramanê Rojhilata Navîn me aniye û em zarokên xwe re dibêjin çê nabe divê tu wilo bike û tu wa bike û tu wa bike. Û ev zarokana jî sibê heya êvarî dirin li medreseyê di hedaretek din de mezin dibin û tişkî din dibihîzin. Em ê çawa li ser vê meseleyê bin? Em ê çawa em hevdu girê bidin? Ha di vir de, di vir de muntedeyatê pir mezin ji xelkê me re lazim e, ji cîrê me re lazim e, ji berpirsiyarê tevgera kurdî û encûmenê ku di Ewropa de hatinin li hatine avakirin ji me gişan re lazim e em sîstema vî welatî çawa fêm bikin, Ev welat çawa li pêş ketinin, çawa fikr û ramanê wan û çawa xidmeta xelkê xwe dikin û zara em fêm bikin û em çawa karibin em wan hinkî nêzîkî hevdu bikin ew zarokana ew zarokana ne me wek me bin û ne wek wan bin. Divê li wê ortê Her du jî di wî zarokî de hebin. Lê armanca me yê esasî çi ye? Ku zarokê me di mektebê wan de bi zimanê wan ku karibin mesela me li kêleka mesela xwe bisekinin. Li kêleka qediya xwe bisekinin. Ne muhim e ku zarokê me divê wek me ez difikirim vê ew jî wek me bike. Na, ne muhim e ji me re. Muhim bes ku bi kurdî biştaxile û di civaka Ewropî de, Li ser mesela kurdî biştexil û qebûl neke. Weko çawa Ermeniya Ermeniya di di civaka di mujteme'ê Fransî de ketin derbasî hundirê wan bûn, di riya cîlê zarokê xwe re bûn berlimanî heta kirin qirarek ku dewleta Tirkî dewletek faşist bû û bihêlin îtirafê bikin ku ew Ermeniyana vî ser sêwan hatin kuştin. Ême em tev di dibêjin divê lûbya kurdî çêbibe. Lûbya kurdî ne mê nêzîkî hevdûyê çêbi ne wilo yî. Na. Lûbya kurdî gava ev cîrê me yê ana di mekteba de ne û got ti karibe fikr û ramanê wan biguhere û kurd de bi kurd bi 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 erda wan ve, bi axa wan ve, bi zimanê wan ve girê bide û di hundirê civaka Ewropî de li hemberî wan karibe mesela xwe ji xelkê şerh bike. Û karibe qirarna di wê dewletê bistîne bihêle bistîne li kêleka miletê wan bisekine. Ew ê çax em karin bêjin wela me nûbekî kurdî ava kiriye ji ber ku xwendevanê me di berlimaniyê Ewropî de nin, ê van dewleta de nin û tesîrek li wan kirinin, qirarê wan kirinin li hemberî van dewletê ku îro tadê li Kurda dikin. Û ji ber vî vî halî gelê guhdar e. Heya ji me bê, heya ji me bê em her yek li ser xwe bisekinin. Em li ser fikr û ramanê xwe bisekinin. Kesek ji me kamil tune ye. Fe em em îro zehmetiyan dibînin, dê û bav di Ewropa dibînin. Ew bi xwe zehmetiyê dibînin. Kesek ji penabera îro Penaberê her çar parçeyê Kurdistanê di Ewropa de tune yê ku yek bi rehetî malê radikeve. Ya şerefekî mezin e bo te ye. Xwişk û birayên ezîz, mêvanên hêja, ev gavê ku hûn davêjin gavekî gelekî giring e. Nexweşiyên nav Kurdan sebebên ku bûne ku miletê me parçe parçe bûye ji du çavkaniyan tê. Çavkaniyek sosyolojîk e, girêdayî civakê me ye û di nav ferdê me de ne. Çavkaniyek jî jeopolîtîk e, girêdayî dagirkariyê ku li ser Kurdistan ferz bûye. Îro jî waya em nûçeyên xirab dibîstin ser Rojavayê Kurdistan û şehîdê me çêdibin. Dewleta Tirkiyeyê dagîrker planên xwe yî sala 2023 amade dike ji bo ku destkeftên Kurd li Rojavayê Kurdistan tune bike û rojane şehîd hene. Dewleta dagîrker Îran Îro hêzekî mezin kişande bajarên Kurdistanê, Mahabad, Şino, ji aliyê jêr jî hêzekî mezin aniye derdorê bajarê Sine, Merîwan. Tenê di nav 24 saet de 24 ciwanên Kurd şehîd bûn. Zêdetirî 500 hatin destgîrkirin. Û şoreş berdewam dike, tenê mîrateyê miletê Kurd û li hemî derê Îranê. û bi bawerî wan bê piştgirî navdewletî. Ajmeriya karê ku hûn dikin gavê ku avêtiye gavekî pîroz e. Heta ji me bê ew nexweşiyên bi sala ku ji sosyolojiya me derdikeve, nexweşiyên xweperestî, ferdiyet, grûpçîtî, desteçîtî, teketulatê bêmane ku me nagihîne tu derekî. Heta em ji wana rizgar bibin, çiqas em ber bi sîvanên mezintir biçin, serkeftinê me zêdetir e. Xwişk û birayên ezîz, em li diaspora Kerkûkê kerem kir ku nêzîkî 4 milyon in, bi Kurdên Rûsya Qafqasya 5 milyon Kurd li diaspora dijîn. 5 milyon Kurd li diaspora dijîn, hemî Herêma Kurdistan, hemî Kurdên li Başûr 7 milyon in. Kurdên li Rojava belkî bûye 5 milyon. Bi hemî derên din. Tenê li diaspora 5 milyon Kurd dijîn. Ev hejmar ne hindik e. Ev faktorekî stratejîk e. 28 milletên bê dewlet prosesa damezrandina dewleta xwe ji diasporayê dest pê kirine. 28 millet ji cihû bigire ku İsraîl ava kirine, heta Ermenî, heta Tîmorê Rojhilat û heta gelek dewletên din. Nasyonalizma Kurd ji diasporayê ji dayik bûye, ji İstanbul. Ber İstanbul İstanbul. Ji Cemiyetê Teawun û Tereqiyê Kurd bigire, heta Rojnama Kurdistan, heta Cemiyetê Tealiyê Kurdistan, heta Cemiyetê Hêviyê Telebeyê Kurd, hema hemî li diaspora ji dayik bûne. Îro piştî 100 sal dîsan diaspora ji bo Kurd dibe umqê stratejîk, dibe kurahiya stratejîk. Çima? Sebeb hene. Du kiyanê me hene. Yek li Başûr, yek li Rojava. Lê tehdîdên ser wan kiyana gelek zêde ye. Hinekî kiyanê Kurdî fere dibe, çavkaniyên stratejîk dikeve dest Kurda, em bêjin petrol, gaz, av, sed û bendavên stratejîk û nüfusê Kurda zêde dibe, dewletên dagîrker hücumî ser wî dikin. Başûr piştî referandomê hücumî ser Başûrê Kurdistan hat kirin, nîviya axa me, nîviya nüfusê me, nîviya çavkaniyên stratejîkê Kurd ji destê me çûn. Sebeb çi ye? Şebab Kurd bihêz bibe, xwesteka dewlet, xwesteka serxwebûnê zêde dibe. Dagîrker müşterek şeklek ji peymanê Se'dabadê nû di navbera Tirkiye û Îranê de pêk hat û nîviya Başûr ji dest çû. Rojava tekamulekî coğrafî çêdibû ser Rojava. Kurd nêzî bû ji Kobanî bigihên Efrîn. Û ev tarîxiyen gelekî mühim e ji bo Kurd. Karê me bi partiyên siyasî, hêzên siyasî nîn. Em nakin navên pro. Ji bo me destkeftê Kurd nîn. Dewleta Türk hemen ku pê hesiya operasyonê Ezazê dest pê kir. Ê Ezaz, Bab û Cerablus dest pê kir. Ji bo ku kêliyek lê da qut ke ji bo Kurd neyê û piştî vî operasyona Efrînê, piştî vî operasyonê Serêkanî, Girê Spî û niha jî amadekarî operasyonê din dike. Çima erdekî pir ketî dest Kurd. Hêzê Kurd zêde bûye û ev jî ji bo emnê qewmiyê wan tehdîd e. İran jî aynen wisa difikire. Wayê du roje, sê çar pênc roje Türkiye hazirî hêrişek dike. İran jî hazirî hêrişek dike ji bo ser Herêma Kurdistanê. Tehdîd kiriye û mumkun e bike jî. Ji bo va problemên xwe yontir çêbibe. Lê ev doza Kurd e. Doza Kurd wê bi ser keve. Ev ê bi ser keve. Sebeb heye. Jeopolitika me qewî ye. Milletê me qewî ye. Waye hûn tiştekî girîng nebe hûn li vê derê kom nabin. Kurdê Rojhilat yek parça rabûye ser piya. Ya Rojava jî, Başûr jî em 50 milyon in. Mumkun nîne bêkiyan ji bo vî milletî Rojhilata Navîn aramiyê li xwe de bibîne. Hûn ê bibînin, Îran wê têk biçe. Îran wê parça parça bibe. Şino, brano, beriya her tiştî em vê civatê pîroz dikin. Û em gelekî spasiya we dikin ku we dikarî revendekî Kurd li Swîsra wiha bidin hev û we spasiya herî meztir ku we partiyên Kurdistanî jî partiyê Kurd we ji bîr nekirin bi rastî ji ber ku bê hev nameşî ne tenê partîtî dimeşî û ne tenê karê sivîl dimeşî her du jî piştgirê hev in û bê wan kar nameşî hem dê temam dikin. Xwişkino birano bi rastî karê komela karekî pir giran e û giring e ku ji çendê sala ve jî çêbûbane. Ji ber gelek karê kurdayetiyê bi komela dimeşin. Wekî hûn tev dizanin anha nûnerên partiyên Kurd li vê dê amade ne, karê partîtî di Ewropa de qedexe ye. Bi navê partîtî karnameşê. Her karê xwe mirov dikare di rêya komela de bimeşîne. Û karê komela karekî pir giran e. Biraderê me anî ziman li diyaspora xelkê dewlet ji diyaspora ava kirine. Lê ewa çi dikir gerek em jî bidin ser wê rê. Em ji bir nekin karê ku cihûa kir li Swîsra kir yekemîn kongrê cihûa li Swîsra ewa çi kir. Yek biryar tenê standin li kongrê xwe de. Biryara wa çi bû? Avakirina dewleta cihû. Divê em dewletê ava bikin. Ne em ê dostaniyê bi filan miletî re yan wiha bikin. Erê bê wiha nabe lê armanca sereke avakirina dewletê bû. Ji avakirina dewletê şar bin jê derxistin. Ji wan şada zimanê ibrî em vê ji bîr nekin. Zimanê ibrî gereka di malê xwe de her kesê cihû di malê xwe de bi ibrî baxivî. Gereka zarokê me bi ibrî baxivin. Gereka îbadeta me, parastina me ya olî bi zimanê ibrî bê. Gereka sohbetê ava kin bo alîkariyê. Berê cihûa bidide Filistînê miletê xwe zêde kin di hundirê Filistînê de da karibin xwestina dewletê bikin. Xwişk û birano ê me wekû Kurd bi rastî mixabin xalên eksê wê, eksê wê em dimeşin. Hicra ji Kurdistanê, bazdan ji Kurdistanê, Kurdistan îro vala dibe. Di bin tişt nade, şax nade ku em ji xwe re dikine, xwe pê qana dikin. Yani dibê hicrek revan, revîn ji welat çê dibê, ji her welatî çê dibê, lê ne wekî ku Kurdistan îro vala dibe. Rojavayê Kurdistan temam şer dibe, qesf dibe, kuştin dibe, ew jî yanî ne sedemeke mirov ji xwe re li ser wê ava bike ku Kurdistanê vala bike, lê çima Kurdistana azad vala dibe? Ev tê xwestin tê xwestin ji hikûmeta Herêma Kurdistan ku şertê jiyanê xweş bikî nehêlê Kurd birevin. Tê xwestin ji Rojavayê Kurdistan îro em razî nerazî îdarekî Kurdî heye. Îdara zatî, navê wê çi dibe bara vê wekî birader kerim kir, destkeftê kurdî ne, şertê jiyanê xweş bike. Gereke ev zext werin ser van herduan ku şertê jiyanê xweş bikin ku kurd nerevin. Xwişk û birano ez naxwazim gelkî ser we dirêj bikim. Li Swîsrê 26 kanton in, lê Swîsra dibêje em 27 kanton in. Dibêje Swîsriyê veder, vederî Swîsra. Ew çi dikin? Li wa jî xwedî derdikevin. Kurdistan çar parçeya lê Kurdê vederî welat jî dibin pênc parçe, dibê parçeyê pênca. Basî karê kiran di ser milê Kurdê Ewropaya dikaribin yekîtiya miletê xwe ava kin, hem ji aliyê sivîl ve hem jî ê polîtîkvan. Em karibin bi hevdê re xebatê bikin, em karibin miletê xwe kom bikin, em li miletê xwe xwedî derkevin ku zimanê kurdî winda nebe. Mixabin. Mixabin îro nifşê nuh dirabê belkî ew tê ji bîr kirin, gelek zarokê Kurda îro nema zanin bi Kurdî biaxivin. Wekî me got nimûne cihû li ser vê baş rawestan, zimanê Ibrî divê neyê ji bîr kirin. Axaftina birayê hêja bêguman qet nabe. Em îro vê êrîşa ku li ser Rojavayê Kurdistan, ne Kurdistana Sûrî, Rojavayê Kurdistan ku ew êrîş îro dibe ku îro ew tişt dibe, bêguman divê em wî tiştî şermezar bikin û bi mixabînî em wî tiştî dibihîzin wek ku di heman demê jî di nêzîkî sê meha li Rojhilatê Kurdistanê êrîşekî dijwar berdewam tê kirin û bi dijwarî Miletê me tê kuştin û miletê me yek ji xwe, çi rojhilat çi rojava. Mixabin ku îro ji her du aliyan tên kuştin û ew deqeya me yê bêdengî jî helbet ji bo şehîdê me yê gul her du aliya jî îro roj ketine. Belê, mêvanên hêja Kurdistaniyên qedirgiran. Em wek Encumena Hemahengî damezrandina Federasyona Kurdî li Swîsrayê pîroz dikin. Bêguman em hemî dizanin ku ev gavek yekemîn e û taybet e ku yekem car Kurd dezgehek Kurdistanî li diyasporayê bi taybet li Swîsrayê bibûne, li Swîsrayê ava dike. Ji ber vê yekê em damezrandina sîwanên Kurdistanî ji bo Kurdên Swîsra wek pêngavek stratejîk dinirxîne. Di van salên dawî de hejmarê Kurdên Swîsra zêde dibe. Kurd jî saziyên xwe ava dikin û wayê niha ji bo xwe dezgehek sîwan jî pêk tîne. Swîsra bi xwe dilê Ewropayê ye. Dewletek bêalî ye, hem paytexta dezgehên neteweyî yekgirtî ye û hem jî paytexta aboriya cîhanê ye. Kurd eger hevgirtî, yek parçe û xwedî dezgeh û rêxistin bin, hingê dikarin bibin nûnerên doza kurdî û wê bibin wê karibin lobiyekî baş jî ji bo bizava rizgariya Kurdistanê ava bikin. Encumena Hemahengî jî wek sîvanek Kurdistanî ser bi xwe û sivîl ji bo hevgirtina dezgeh û saziyên Kurdistanî dixebite. Em bi temamî li pişt we ne û çi ji destê me jî bê ji bo serxistina projeya we em ji bo wê jî amade ne. Encumena Hemahengî hêza hêza we ye û wê ji bo we û bi cih anîna armancên stratejîk ên diyasporayê Kurdistanî têbikoşe. Têbikoşe. Pîroz be damezrandina Federasyona Kurdî li Swîsreyê. Û bijîn û her serfiraz bin. Melanî Perez, Zor spas tanîtîn bo bangehkirnî ême, xweşhalîn û lêrەوە پیرۆزبایی خۆمان ئاڕاستەی هەموو ئەو کۆمەڵە کوردیانەی لە سویسرا دەکەین، هیوادارین هەمیشە سەرکەوتوو و سەرفراز بن، دەستخۆشیتان لێ دەکەین. ئەمە شتێکی زۆر پیرۆز و گرنگە بەڕاستی، هیوای سەرکەوتن بۆ میللەتەکەمان ئەخوازین، هەمیشە یەکبوونمان ئەنجاممان سەرکەوتنە، سەرکەوتنمان لە یەکبوونمانایە. من لێرەوە پیرۆزباییتان لێ دەکەم، ئێمە وەکو ناوەندی ڕەوەندی کوردستانی لە سویسرا پێخۆشحاڵین بە ئامادەبوونمان لێرە، هیوادارین دوای ئەم جڤین و ئەم کۆبوونەوەی کە لێرە دەکرێت بتوانین ئێمەش بە هاوئاهەنگی لەگەڵ ئەو کۆمەڵە کۆنفیدراسیۆنەی کە چێ بووە بتوانین ئێمەش دەست بخەینە ناو دەست و هەموو لەژێر یەک چەتر کۆبین و بتوانین کارەکانی کورد بەرەو پێش بەرین، بتوانین کار بۆ داهاتووی کورد بکەین، بتوانین لۆبی دروست بکەین، بتوانین کاری زۆر گەورە چونکو وەکو بەڕێز کاک ڕۆژ ئاماژەی پێکرد ڕەوەندی کوردی ڕەوەندی کوردی دیاسپۆرای کوردی کاری ئەرک و زۆر زۆر گرنگی لەسەر شانە و پێشی ئەکرێت. ئێمە دەتوانین لەم ڕێگەیەوە هەموومان بە یەکبوونمان بتوانین دەنگی خۆمان، پەیامی خۆمان بگەینە پەرلەمان، حکومەت، هەموو ئەحزابە سیاسیەکانی ئەم وڵاتانە و داوای مافی میللەتەکەی خۆمان بکەین. سەرکەوتوو بن، دەستتان خۆش بێ و خۆشحاڵ بووم لە نزیکەوە کە بەشدار بووم لەم کۆنفیدراسیۆنە لە کۆبوونەوەیەدا.